Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bastewar me ku bastewar mide. Li gora neticeya deneya ku ji alî zanîngeham sohîlî ve hatiye kirin de di deneya ku di nav fendekaran zanîngehê de hatiye kirin de fendekar kirine sêko. Ji koma yekê kirina wezîfeya ku tiştê wan baxtewar bike dan. Ji koma di duwa kirina wezîfeya tiştê ku kesên din baxtewar bike dan. Ji koma sisiya re wezîfeya danîna tekiliyên bi mirovan re hat dayîn. Li gora netîceyê baxtewariyên mirovên koma yên ku ji bo kesên din baxtewar bikin dişewirin, jiyên din bilindtir bûye. Di deneyek din de şovlandina wezîfeya ku kesê wê tencî lê bikin, bî wan nas bikin û bî bi wan re peyvendar bibin ji bo wan baxtewar bikin da. Û dîsa netîceya nîşan da ku baxtewariya kesên û penciyek ji bo kesekî din kirine, jiyên ku ji bo xwe tiştek kirine bilindtir bû. Ji ber vê yekêjiyê herî baxtewarî dinyayê ê ku baxtewariyê dide. Di vê dinyayê de mirovê herî hez kirî ew e ku zana hez bike. Di vê dinyayê de mirovê herî bilind ew e ku xwe nas dike. Hemû mesele ew e ku mirov ji naskirina xwe dest pê dike û bi berdewamî di şiwila ku mirovan baxtewar bike. Lê ji bo bi destxistina vê netîceyê gerek mirov bi hezkirina Xwedê ya ku asta herî bilinda hezkirinê ye dest pê bike, hezkirina herî bilind hezkirina Xwedê ye. Hezkirina Xwedê me ber bi hezkirina Resûl vedibe û hezkirina Resûl jî me ber bi hezkirina hemû mirovê din vedibe. Ji bo vê Efendiyê me Resûlê xwe de selat û selamê xwe da lê bin gotiye, ji Xwedê ji bo ku nîmetê daye we hez bikin. Ji min jî ji bo Xwedê hez bikin, ji eshabê min jî ji bo min hez bikin. Efendiyê me ya azîz, hezkirin mifteya baxtewariyê ye, hezkirin pêlika bilindbûniyê ye. Ger em di jiyana xwe de ber bi hezkirina Xwedê nedin, em wê hezkirinê nealimin, nejîn û bi kesê dil rapor nekin, em ê dinyayê bi jiyanek nerahat û bêbast biqedînin. Ji bo vê yekê îmamî zamanê Efendiyê me ya azîz, bi berçavîkên hezkirinê, heta bi durbînên hezkirinê, heta bi teleskopa hezkirinê li hemû dinyayê binêrin. Tiştê ku tê me bike yê ku emin, ya ku tê me bike dildarê Xwedê, tenê hezkirina ku em didin û em karin bidin kesên din e. Hez bikin û bi hezkirin bidin, nifret nekin û nehêlin ku mirov nifret bikin. Yê ku hez dike te kes baz de cem yê ku jê hez dike, yê ku ditirse ji tiştê ku jê ditirse direve, Xwedê ji we hemûya razî be.